Berhemê genimê li Sûriyê îsal qasî 10 carî ji sala beriya destpêka şoreşa Sûriyê kêm bûye. Ku berhemê îsal gehiştiye 412,000 ton û piraniya wê ji parêzgeha Hesekê ya Rojavayê Kurdistanê bû. Li gor rêveberê dezgeha Dexlûzadê di Wezareta Bazarganiya Hikûmeta Rejîma Sûriyê Macid Ehmêdan de ku berhemê genim yê îsal li Sûriyê tenê 412,000 ton bû û qasî 10 carî ji salên beriya krîza Sûriyê kêm bûye. Ku zêdetirî 4 milyon ton genim li Sûriyê hate çinîn. Navborî her wiha got tenê navendên kirîna genim yên li Qamişlo 285,000 ton genim kirîne. Bi gotina wî berpirsê Wezareta Bazirganiya Rejîma Sûriyê ku zêdetirî nîvê berhemê Sûriyê genim li parêzgeha Hesekê ya ku Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD rêveberiyek xweser ragihandiye hatiye çandin û rejîm piraniya berhemê genim ji xwe re kiriye. Ji alîkî din ve cotyarekî Qamişlo nexwest navî were ragihandin ji ARKê re got. Tevî ku piraniya cotyarên parêzgeha Hesekê genimê xwe firotine navendên rejîmê yên kirîna genim, lê hîn pereyên xwe wernegirtine. Wî cotyarê Qamişlo her wiha ji ARKê re got, Rejîma Esed bihayê kirîna yek kîloyê genim xistibû 61 lêreyên Sûrî ku ew biha jî gelekê kêm e û ji ber wê yekê jî îsal gelek cotyaran zeviyên xwe bi kizbere û kemûn çandibûn. Ji alîkî din ve û li gor amarên fermî yên Wezareta Çandiniya Rejîma Sûriyê ku berhemê parêzgeha Hesekê di sala 2012 de zêdetirî 1,100,000 ton genim bû. Eger em li amarên hikûmeta Rejîma Sûriyê binêrin, diyar dibe ku berhemê genim yê parêzgeha Hesekê ya Rojavayê Kurdistanê di navbera salên 2012 û 2015 nêzîkî 900,000 ton genim kêm kiriye. Li gor çavkaniyên ji Rojavayê Kurdistanê ku sedemên kêmbûna berhemê genimê li Rojavayê Kurdistanê tinebûna alîkariyan ji aliyê rêveberiya ku xwe li Rojavayê Kurdistanê ragihandiye û kêmbûna bihayê genim û kêmbûna cotyarên ciwan. Ku piraniya ciwanan ji ber derketina yasaya leşkeriya neçarî ji aliyê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD ve ji Rojavayê Kurdistanê reviyane. Tê zanîn ku berhemê parêzgeha Hesekê ya Rojavayê Kurdistanê ji genim ji hemû parêzgehên din yên Sûriyê bêhtir bû û genimê wê yê herî baş bû li ser asta Sûriyê û heta niha jî rejîm hemû genimê deverê dikire.